Şayka himmet em dixwazin bi hürmet. Lazım e haka kuvvet ji müminara hizmet. Ji me şayka himmet em dixwazin bi hürmet. Be akıbet ne hoşe Nerdu elemişe Bıratiya İslami Jnura kadra nakşe Be akıbet ne hoşe Nerdu elemişe Bıratiya İslami Jnura kadra nakşe. Çı Kurd û Türk û Ereb mezheb tarîx cemaet. Çı Fars û Çerkez Laz li hev dikin îmtiyaz. Çı Kurd û Türk û Ereb mezheb tarîx cemaet. Çı Fars û Çerkez Laz li hev dikin îmtiyaz. Ey fakih û taliban hûn alim û medresan Hadîsê pêxemberan ji bo hurmeta Kur'an. Ey fakih û taliban hûn alim û medresan Hadîsê pêxemberan ji bo hurmeta Kur'an. Li hev bînin Müslüman, li hev bînin insan, li hev bînin Müslüman, li hev bînin insan. Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja û bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta we bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Weke hecar pêşî em ê spasiya xwe orkestraya xwe bikin. Îro qasîdeke gelek xweş xwendin ji me re. Muhammed Ridvan Irga hem stranbêj hem qasîdebêj dengê deng û dilê we sax be û her bêjin. Mala we ava gelek spas dikim. Û muzîkjenê me Elî Ekber Ergün, Elî Can Koçer, Sayim Erten. Dest û dilê we sax be hûn her bêjin gelek spas dikim ji we re. Bînerên ezîz, di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser xirabiyên bi ziman tên kirin. Bi rastî jî mijareke gelek girîng e, lewra em hemû û em nav têkiliyê de ne, em diaxivin. Îro em ê li ser van mijara biaxivin. Ji ber vê yekê du hev mêvanê me gelek qedirbilind û hêja heye. Bi destûriya we ez ê mêvanê xwe bidim nasîn û akademîsyen Doktor Abdulmelîk Yangin. Mamoste tu ser çava ser sera hatî. Ser çavra Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Hûn çanin baş in înşallah. Baş elhamdülillah. Hûn jî baş in. Gelek spas dikim mamoste. Mamoste bi kurtasî em te nas bikin. Belê, ez benî navê min Ebdulmelîk. Ez Diyarbekir ji Farqînê Silîva me. Serçava. Zanîngeha Sakaryayê di Fakulta Îlahiyatê de di beşa Erebî de mamoste me. Wey serçava, serçava mamoste dubare bi xêr hatin. Gelek spas dikim. Mêvanê me yê dinê Seyda Faysal Yeşilyurt. Mamoste hûn jî ser her du çavê me hatine hûn baş in înşallah. Te razî bî, serê çavê te neşî. Hûn jî baş in înşallah. Gelek spas dikim. Xwedê ji te razî bî. Gelek kêfxweş bûm bi hatina we. Înşallah. Em jî keyfxweş bûn. Xwedê ji we razî be înşallah. Ji me teva jî razî be mamoste. Li ser vê mijarê li ser xirabiya bi ziman tên kirin hevalê me veterek amade kirine mamoste. Bi destûriya we pêşî em vetera xwe temaşe bikin paşê em dest bi mijara xwe bikin dibe? Kerem ser çavan tabi. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa li gel hev bin. Li gorî dînê îslamê yek ji hemanê kesayeta misilmanan diyar û eşkere dike ku divê ew misilman li ziman û destê xwe xwedî derkeve. Ziman mirov him ji hêla manevî him jî ji hêla dinyewî dixe bin berpirsyariyên muhîm. Encama van berpirsyariyan li gorî dîn neyînî be helbet guneh û ciza ye. Li gorî dînê mubîn, paşgotin, xîbet, fesadî, derew û bêbextî xwediyê xwe li her du dinyayan jî perîşan dikin û wî dixe bin vebalên mezin. Îşa divê mirov û misilman xwe çawa ji van fiîlên dinya û axireta mirovan xera dike dûr bisekine. Ev tevger û fiîlên bi bêtir bi ziman tên kirin kîjan in? Her axaftina li dû yekî an jî yekê bê kirin dibe paşgotin an na? Xîbet çi ye? Vebalê derewan çima pir giran e? Bêbextî dibe sedema tiştên çawa? Paşgotin, xîbet, fesadî, derew û bêbextî bandoreke çawa li alema manewî û dinyewî dike? Ev gunehên bi ziman tên kirin û têkiliya heqê ev çi ye? Çima divê misilmanek li ziman û gotinên xwe miqate be? Li gorî dînê Îslamê têkiliya paşgotin, xîbet, fesadî, derew, bêbextiyê û kesayeta mirova çi ye? Bersivên van pirsan û agahiyên din, tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya Dawiya Hefteyê wê bên serekrana we. Dawiya Heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin ez û hêja. Îro mijara me li ser xirabiyên bi ziman tên kirin. Em ê îro li ser vî bi kûrahî bisenin. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê me re pirs pirsê xwe bibêjin dikarin bi rêya telefonan, bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numaraya WhatsAppa me 0526 657 53 62. Ez dîsa dubare bikim 0526 657 53 62 Em benda mesaj û peyamê we ne, bi rêya WhatsAppê hûn dikarin me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Bi destûriya we em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dîsa dubare bêjin merheba wan bi xêr hatin. Mamoste ev xirabiyê bi ziman tên kirin evna kîjan e çima ziman wisa girîng e ji bo mirova? Belê ez benî tevger û fêlên ku ji ziman çêdibin Hinek ji wan ê xerab in, hinek jî ê xweş in, ê qencî ne. Xwedê Teala ê qenc emir kiriye, gotiye wisa bikin û ê xerab jî ji me nehî kiriye, gotiye nekin. Ê qenc melûmê tevekayê ê we ye jî. Xwendina Quranê, gotinên xweş û tesbîh û zikr û tewsiya heqê û tewsiya riya rastî meriv ji hev re bêje, vana ji Xwedê Teala ji me re emir kiriye, ji me re gotiye vana bikin û xêra wî jî gelek zêde ye. Îca ê xerab jî ez benî Xwedê Teala gotiye ji vana xwe dûr bikin lewra ji we re zerar e, talûke tê de gelek hene. Serê wan jî paşgotin û xîbet e, hesedî ye, hesûdî ye û em bêjin fesadî ye û hinek însan Derew in. Derewa dikin. Gelek gelek mijareke fire ye. Belê, belê, belê gelek fire ne û hinek cara jî Bêbextî cana çê dibe nava însan de û zan jî heye. Meriv însan zan na xwe dike, zan na başî heye û a nebaşî heye. Her vana yekî Xwe Teala gotiye ji vana xwe dûr bikin, biparêzin. Lewra ji heyata we re û şexsî re jî, a civakî re jî, a dinê re jî, a axiretê re jî gelek talûke û zerarî wî pir hene. Mamoste gelek spas em ê niha bi kûrayî ser yek bi yek wan mijara bisanin ser paşgotin û dere û her wekî dinê. Pêşê wê ez dixwazim mamoste Seyda Faysalê ji te bêjim. Mamoste çima îmtihana însana ya herî mezin yanî ezmûna ya herî mezin li ser ziman e? Belê îro ku ez hatim Di rê de tişkî kete bîra min. Min got li ser ziman gerek em kelîmekî te dî tirk dibên atasözü jê re dibên. Belê. Xeberdanê pêş. Ev hate bîra min. Min got insan ku mîrê ziman bî mêrê zeman e. Belê. Belê. Di rê de ev kete bîra min. Erê we. Min got divê ez kelîmekî bibêjim bi kurmancî xweşik. Aslında yani ev saetekî du saet ku em xeber bidin ev xeberdan Wekî temamî ji binî derdikevî. Mîrê ziman mêrê zeman e. Kî bibî mîrê zimanê xwe, kî zimanê xwe lê miqawit be, kî xweyî lê derkeve mêrê zeman e. Hem dunyewî hem uxrewî. Hem dinyayê de hem di axiretê de dibî sebebê xilasbûna wî. Li dinyayê Efwen yanî ef heşir huzur yek derewa dike di nav toplumê de di nav milet de. Xeberdanê wî îdî derbaz nabin. Bê qîmet dibî. Belê belê. Bê qîmet dibî. Mamoste hem li ji bo vî dinya meriva reş dike hem jî li axireta meriv reş dike. Belê. Yanî nav civatê de jî qedr û qîmeta wî namîne û li ber Xwedê de jî bê qedr bê qîmet dibe. Belê. Ê çima însan zêdetir van fiîla dikin mamoste? Yanî ku zanin xirabiyê wî jî zanin. Belê. Heval dibin sebebê merov tabî merov ji Xwedê dûr dike, merov dûr dibe û hinkî nefs û şeytan jî malûm e îmtîhan zaten sebebê wî ew e. Nefs û şeytan dibî sebebê. Gava merov ji Xwedê dûr bî, mirov nek li hevalê neqenc mirov çû hat bû hevalê wan, mirov jî dibî wekî wan. Mirov jî dibî wekî wan. Meselen em li cîkî rûnên dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam bê tu herî ba hevalê qenc Dibê bêne miskê ji te tê. Hevalê qenc wekî bêne miskê ye. Tu herî bi hevalê xirab wekî wan hedada ku bên bêne ew demir ji mirov nayê bêne hedad jî. Ew bên ji te tê. Zimanê mirov bêne zengê. Bêne zengê ji mirov tê. Zimanê mirov jî tiştekî ku qelbê mirov tefekkûr kir dibê Mewlana rahmetullahi aleyh Mewlana Celaleddîn dibê ziman behr e. Ziman behr e, okey qelb behr e. Ziman jî dora behrê ye. Çi di behrê de hebî davêje derve. Çi di behrê de hebî giş davêje dora sahîlê. Beravê. Beravê. Beravê deryayê. Beravê. Beravê. Ince ku mirov bi hevalê neqenc re rabî rûnê, qelbê mirov tarî dibî û davêje derve. Mirov xirabî jî dike û kizbê jî dike û îftira jî dike û wek munafiqa ku di zemanê Pêxember aleyhîsselatu wesselam de te dî, munafiq li cem hev top diwane kam çi xirabî bikin çi nekin. Îftira avêtine ser diyê me Ayşe, îftira davêjtine ser sehabîye, davêtine ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Derewîn dikirin mesele. Yani evana pir çê dibin. Cezayê wî dinyayê wî jî heye û axiretê jî heye. Dinyayî yek ku kete nav van gunaha Dibê di kitêbê de dibêje, dibê li gorî temamê her çar mezheban, her çar mezheban tezîre wî heye, hepse wî heye, ondan sonra nav insan topluma de tê ew kirin, tê dev derxistin. Heyanî şehadete wî jî nayê qebûlkirin êdî. Nayê qebûlkirin. Ji bo ku bellî bî nav insana de. Yek yani aşkere dike. Aşkere, aşkere. Heta îmamê mezhebê Henîfî de dibê wî derxin soqaqa. Enî wî derxin sûkê, bigerin bêjin ev insan îftira davêje ser xelqê, bi zimanê xwe xelqê ew davêje, xîbetê dike, derewîn dike. Bila her kes wî nas bike ku car din wî wî gun ew kekî wisa neke kes kes pê newe xapandin. Hewqas giran e. Şu ew dinyewî ye. Axiretî jî Xwedê Pêxember aleyhissalatu vesselam sahabîkî jê pirs dike ya Resulullah dibê ez dixwazim xilas bibim. Ez dixwazim ji agirê cehenemê xilas bibim necat. Dibê ji navbêne her du çengê xwe. Ji navbêne wan. Hay ji navbêne her du çengê xwe bibe. Aleyh salatu vesselam. Hay ji navbêne her du çengê xwe û efwan û ji irza xwe be. Yani zina. Belê. Belê. Ji van ku tevan tevan muhafaza kir axirete te xilas dibî. Tevan muhafaza nekir tu bikevî agirê. Yani wisa girîng e yani zimanê. Tiştekî pir mezin e. Pir mezin e. Mamoste gelek spas kem hêdê hêdê em ê bi kûreyê em bikevine navê. Îja nav van xirabiyê ziman de mamoste em pêşî yê hêsan va dest pê kin. Gelek keşî ku hine tişta dikin nizanin yanî encamê wî fiîla wan çi ye. Ji bo wan yanî ev tiştekî guneh e baş e ne baş e gelek keşî û ferqa wî de tune. Van tişta jî ji ber xwe meşrû dikin. Em ji bo vê ez ser Paşgotinê. Belê. Gava ku yek yekî re diaxife, qala yekî dinê dike, paş wî re diaxife, ji bo meşrûk e dibê ez dikarim pêşiya wî jî bêjim, biviyê wî jî bêjim. Yanî ev paşgotin tiştekî çawa ye ku meriv erînî jî pişt yekî biaxife, ev jî dibe paşgotin, yanî gunahê wî heye an na? Belê. Ez benî yekî ku pişt yekî xeber de bi awakî ku xweşa wî neçe, ev ya jê re dibêjin xîbet. Li hedîsa Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam re çûne sehabiyê kîram jê re pirsîne gotin ya Resulallah pêxemberê me ji wan pirsî efwan. Mamoste paşgotin bi tirkî dibêjin dedikodu zê. Belê belê. Yanî ê ku xeber dide pişt. Belê belê belê. Carna dibê hevalê te awa gotiye û xeberdana viya ji yekî din re dibêje. Ev paşgotin ez benî gelek zerar dide însan. Zerara wî di heyata civakî de û heyata şexsî de jî talûkeyî pir in. Paşgotin ez benî bi çi alî be gune ye. Yanî bi xweşî meriv xeber bide, bi rastî xeber bide. Mesela em bêjin Tu piştiyekî xeber dî, tu awakî çawa xeber dî, wexta ku paşgotinê ji xwe bi xerabî xeber dî. Bi qencî xeber Paşgotin nade. tiştekî neyînî ye, ne erînî ye. Belê, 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 ha. belê. Yanî meriv pişt yekî û pesnê wî bide mesela Belê. rastî. Belê. Ne yanî bi derewan jî. Belê, belê. Ê ku baş be, qenc be meriv piştî bêje wela camêrekî qenc e, baş e, eva nakeve paşgotinê. Belê, belê. Tamam. Ev ya ji xwe baş e, Belê, xweş, belê, xweş baş e. e. Û kêfa însan jî pê Rast e. tê û însan jî ciwat jî pê xweş kêfxweş dibe. Lê belê paşgotin ezbenî temamî gune ye. Belê, gune ye. Lewra tiştê nexweş meriv dibêje. Belê. Ê ewilî şexsiyeta vî însanê ku bi paşgotinê têkiliya wî çê dibe, ew şexsiyeta wî dikeve, piçûk dibe. Lewra ev tiştê han bi şexsiyeta, bi fitreta ku Xwedê Teala însan bi şeklekî xweşik çêkiriye, layiqê vê xweşikbûnê nîne. Yanî em bêjin mesela Xwedê Teala bi ehsenî teqwîm di Quranê de dibêje Inna xelaqna însane fî ehsenî teqwîm bi şeklekî gelek xweşik çêkiriye. Ev tişkî xweşik, fitreta xweşik paşgotin layiqê wî xweşbûnê nîne. Belê. Mamoste bibore min gotina te bi şekir bire. Paşgotin û xîbet navbera wan de ferqa çi heye? Xîbet ez benî tiştekî ku rast be em jê re dibêjin xîbet. Belê. Mesela yekî xetakî kiriye. Ha belê. Dibêje wele çûye xeta kiriye ew ku tê derewa kiriye. Pişt wî de bêjî ev ya xîbet e. Belê. Ku rast be. Belê. Îca ku rast nîn be paşgotin û tê de îftira jî heye. Îca wê çaxê dibe îftira. Îca du gune çêdibin. Gunekî xîbet e ku tu pişt wî de xeber didî û xweşa wî naçe. Û ê didiya jî ku tu derewa bêjî tişkî ku li serê nîne, li ba wî tine. Tiştê ku nebûyî. Tişkî nebûyî tu bêjî wela awa kiriye ku wisa nekiribe wê çaxê îca îftirayî çêdibe. Du heq tê de çêdibe. Yanî ew her du girêdayî hev in. Belê, belê her du girêdayî hev in. Îca pirê cara em miqate nebin îftira û xîbet bi hev re pir çêdibe. Weka ku Qaskî berê got Divê ez karim riyê wî jî bêjim. Belê. Ferq nake. Ferqa wî tune. Yani tu riyê wî jî bêjî, herî pişt wî jî bêjî ew jî dîsa xîbet e. Û xîbet jî gunekî mezin e. Di hinek cara de ji xwe îftira mesûma ê ku gunê wan tune bin, tişkî ku nekiribin îftira bavêjin ew guneyê mezin e ji kebaîre tê hesabê. A îftira guneyê mezin. Guneyê mezin in. Belê. Îca xîbet ji hinek cara dibe ku gunekî piçûk bin lê belê îca ku fîtne jî tê de hebe wê çax îca dibe guneyê mezin. Lewra fîtne ku divê eşeddu mînel qetl ji kuştinê zêdetir e. Pir mestir e ji qetlê. Mamosta li dînê me de cihê paşgotinê çi ye? Yanî cezayê wî çi ye? Cezayê wî ez benî gune ye. Belê. Û heqê yekî dixe ser xwe, mesûl dibe. Ew dikeve mafê însana jî, heqê însana jî. Dikeve mafê însana jî. Yanî mesela gere tewbe bike ewlî tobe bike. Xwe Teala toba wî qebûl kir, gîca here ji wî merivê ku ketiye heqê wî, heqê wî xwariye, Efiya xwe li wî jî bixwaze. Efiya wî, efiya wê xwe bixwaze. Heta wê çaxê nikare ji vî ewkê guneyî xelas bibe. Xwedê me mihafize bike. Amîn. Yanî gelek tiştekî girîng e û di nava civatê de meelesef gelek gelek berbera bela bûye. Ji xwe em ê niha ez pirsa min ê ya rêzê de yê ji wî biya min te mamoste ev çima tiştekî wisa cazîbe û ev paşgotin û mixabin her civat ku di hefsê hev bigihêjine hev dest bi vî meselê dikin. Belê ji lê zêde ez we newestînim hevalê me bira qesîdekî xwe ji me re bibêjin pişt qesîdê Em ê pirsa xwe dubare bikin mamoste. Belê, îzna xwe. Ey seyyidi kevn û mekan Ey şefiyê roja biran Roja teng da qebra tarî Tu me nehêlî bêguman Roja teng da qebra tarî Tu me nehêlî bêguman Gul Ahmedî Gul Ahmedî Tu kulîlka Muhammedî Cacarekî were name Evan çava qet tu. Urdunê. Hateme cümlem biya Roniye çava evliya Tutaca seri enbiya Tunura çave Muhammiya Tutaca seri enbiya Tunura çave Muhammiya Gul Ahmedi Gul Ahmedi Tokulilika Muhammedi Cacarki vare name Evan çavaktuneti Cacarki vare name Evan çavaktuneti. Dilê min da birîne ye, derdê min rakîm tune ye, dermanê min li cem te ye, rehbera min Gul Ahmedê, dermana min li cem te ye, rehbera min Gul Ahmedê, Gul Ahmedê, Gul Ahmedê, tu xulîlika Muhammedê, cacarekî were nav me, evan çava xetunêdî, cacarekî were nav me, evan çava xetunêdî, Gul Ahmedî, Gul Ahmedî, tu xulîlika Muhammedî, cacarekî were nav me, evan çava xetunêdî, cacarekî were nav me, evan çava xetunêdî. Saeta we xweş, deng û dilê we sax be, hûn her bêjin mala we ava. Seydayê min, em niha ser paşgotinê diaxivin, min gava din jî pirs kir, ez dîsa dubare bikim. Mixabin ev paşgotin nav civak de gelek zêde bûye û yek jî gelek cazîba wî heye nizam. Belê. Û gelek kes çima serî li vî tiştî dixin, ev paşgotin çima nav civatê de Zêde bûye. zêde û berbelav bûye. Belê. Malûm e însan dibe Xweda Eze ve Celle îradeyê cuz'î daye meriv. Belê. Yanî mirov serbest berdaye. Rêyekî rastê nîşanê mirov daye, rêyekî çepê nîşanê mirov daye. Gava ku qelbê mirov de rê rast tinebî, rê çep dikevî dewrê, şeytan dikevî dewrê. Belê. Du heb qelbê mirov de du tişt çênabin. Yanî hem hizkirina Xwedê, hem hizkirina tiştê Xwedê jê hiz nekir. Belê. Her du mucadele dikin, dijminê hev in. Yek gava ne ji Xwedê hez neke, emelê îslah neke, emelê xweşik nekir, Quranê nexwend, hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam nexwend, civata însanê mezin rûnenişt, ranebû, hevalê wî çi dibî? Dedîqodî ye. Du heft sê heft hêne cem hev. Heyanî wisa yekî ku nizanin hinek dedî ew piştvan dibêjin. Belê, Ew xîbet hinkî ji xwe nizanin ku gune ye ji xwe. Belê, gelekî wî nizanin nizanin. Belê, belê. Dê bila were ez ê li cem wî jî jê re bêjim ku wiha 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 ye. Halbukî Pêxember aleyhissalatu vesselam Seydan çand gavekî ku mamoste yek tê cem Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ya Resulullah di heqê filan kes de ez mijûl bim bi heqî mijûl bim. Xê yanî ev ev bî xîbet dibê ku bîma yekrehu bîhî bî yanî te yekrehu însan. Ku însan jê hez neke tu jê mijûl dibî ya naxwazî ku li cem ew ka mijûl bî. Belê. Ew dibî xîbet. Ê dibê ya Resulullah ku Ku bi rastî bêjim, ji xwe dibê bi rastî dibe xîbet. Ê ku ne rastî bî dibî fitne, dibî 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 îftira. Derew. Dibî dibî derew. Dibî derew, dibî îftira. Îftira ji xîbetê daha mestir e. Yanî ku tu sebebê wî çî ne? Sebebê wî mirov ji Xwedê dûr dibî, mirov emelê xweşik nake, mirov gereke her daîm, her daîm heqê însane di bîra meriv de bî. Heqê însane. Tedî ayetê kerîme de Xweda Ezze ve Celle dibê wela yegtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en yakule lehme axihi meyten fekerihtumuh dibê. Xweda Ezze ve Celle Hucurat dibêje. Dibê qê dibê bile ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ji pêxemberê me re ji wan re bibêje bile xîbetê hinkî ji hin kara xîbet nekin aleyhî wan de mijûl nebin pişt wan de. Ondan sonra qê eceb bile goştê misilmanê birayê xwe nexwin. Ê ku miriye. Belê belê. Ê ku miriye goştê yê mirî. Meyte. Piştî ku wî jî dibê dibê fekerî tu bû. Dibê xweşê we neço newsa xwe de dibê ha. Dibê hûn tiksînmiş bû newsa. Bediüzzeman rahmetullahi aleyh Seîd Nûrsî Kurdê dibêjin ya pêş pêşevanê me mezinê me dibê kî aslında dibê li vê derê de her du mana jî heye. Te dî yek miriye li cem merove tu goştê wî bixwî bi te nahsî. Belê. Bi te nahsî tu qet te nahsî. Nizane. Nizane. Belê. Nabhîse. Nabhîse. Û manewî jî manewî jî gava ku meriv ne hazir bî yek ji yekî xeber bide çawan te goştê wî xwaribî. Çawan te goştê wî xwaribî. Hewqas ku giran e, hewqas ku ew ke piştê wî jî xwe Xweda Eze ve Celle têdî dibê tewbe bikin. Tewbe. Ew kê wî tewbe ye. Yani bi tewbê jî xilas bî nexêr. Gerek ser tewba xwe jî bisenî. Tabii ser tewba xwe bisekinî. Huquqê evda çi ketibî heq û huquqê wî gerek bifitlîne wî jî. Belê belê. Helalleşmiş be, wî helal bike veya zirar daye wî dibê kitêb. Heta dibê kitêb heta ku wî zirarê neyne cî dibê tewbe wî jî efû nabî. Zirar kî daye îftirayê kavê tê serî wî îftirayê bîne gêrî bîne şûne wî veya serî dera wî xeber daye tişkî tu hişê wî yani hayê wî jê tune bûye ji wê îşî ser jê re gotiye gerek ke wî zirarê bîne cî ka bi perê ye ka bi malê dunya ye ka bi irzê wî ye ka çîkê wî ye gêrî fitlîne bila te helal bike hê tewbe bi xwe bike bila tewbe te ewkî. Seyda li vê derê bê yek xeybetê dike li cem pêxember aleyhissalatu vesselam. Zemanê sahabiyan de jî çêbûye man ne tişkî teze ne ciyê ku mirov li wir hebin bijîn însan li wir bijîn. insan hebin xeybet çêbûye. Yani Dewma me got îradeyê cüz'î gava îhtimala hebûnê zêde ye. Zêde zêde gava mirov ji Xwedê dûr bî ji hevalê xwe xeber dide radibe ji wê eynî wisa radibe jê xeber dide pêxember dibê here devê xwe bişo. Subhanallah. Dibê ya Resulallah em tişkî nexwariye. Mêrik nizanbûye sahabê xwe. Dibê here devê xwe bişo ber diranê te de goşt û xwîn maye. Eynî wallahi eynî ew kê xwe pêxember aleyhissalatu vesselam. Ya Resulallah dibê goşt û xwîn tune ye. Kuro dibê gava tu java tu ji Mislimanê birayê xwe xeber da te çiwan goşt û xwîn wî te xeber devê te xiraz bû here devê xwe bişo were ecil. Hewqas ku giran e, hewqas ku mezin e, hewqas ku li ba Xwedê, li cem Xwedê tiştekê ew ke. Giran e. Ne baş. Belê mamoste mala we. Divê mirov jê dûr be yani. Her daîm mirov ew kê xwe be yani mirov cana mirov nefs nefs ew dibî cana divê gava hate bîre mirov mirov pişte xwe bide veya ji cem wan rabî veya mirov Ev jî erdemekî ye ku mirov li cem li ser yekî ew kir û telefonê bike mirov veya jê re bêje birayê min heqê xwe helal bike. Wela min di heqê te de dû dikelim. Heqê xwe helal bike. Bila nemînî li axiretê. Gava li axiretê ma giran e. Zaf hev da çareser bikin. Erê wan. Niha derfe jî heye nav hev da çareser bikin. Wala we ba. Mamoste Wekî tu jî zanî ev jiyana modern de dî jiyan li ser medya civakî dimeşe. Li wir da jî gelek ev em dijin paşgotin tê gotin. Dibêje min tiştekî bihîst wî dinivîse û ser malperê xwe çi be li Twitter be her wekî din çi medya civakî li wir dinivîse. Ev jî dikeve yanî nav daxilê paşgotinê dibe. Belê eynî wisa ye. Ew jî heman tişt e. Ew jî hema dikeve vira. Belê. Ez benî însan wexta ku Li cîkê hebe qeskî berê Seyda Kerem kir got nefs pê re heye û nefs jî axaftinê pir hiz dike. Gelek. Yanî sohbet û axaftin û xeberdanê mijûlê tu dî em dicivin û bi hev re xeber didin mijûl û sohbetê dikin. Ji bûna viya jî axaftinê hiz dike îca ku miqate nîn be di sikê vê axaftinê di vê xeberdanê mijûlê de jî. Tiştê ne rastî çê dibin. Gelek li ser medyayê ji xwe zêdetir çê dibe. Divê min seh kiriye, min xwendiye, bihîstiye. Min dîtiye, min çawa kiriye gelek. Gelek gelek tişta dibêjin. Ev jî heman tişt e yanî. Belê belê. Kaviya tehqîq kiriye. Tiştî wisa reheye tune. Rast e ne rast e. Pêxemberê me aleyhisselam hedîsekî de gotiye kefa bîlber'î zemben en yuhdîse bîma semî'a. Ji mirovekî re gune bes e têr e Tiştê ku seh kiriye bêje. Yanî tiştekî ku seh kiriye ku bêje ev yek gune olarak jê re besî besî wî ye. Yanî qîle gotine wiya gotiye wiya tişkî dinê gotiye û ew jî hema dibêje li ciwatê ev ya gunekî mezin e. Ger mer miqate be tiştê rast bêje wê çaxê Xwedê Teala xêra wî dide meriv û civata meriv jî xweşik dibe, xweş dibe, bilind dibe. Lewra nefsa însan Alimê me gotine heft mertebe ji nefsa însan ra heye. A ewil nefsa emmare a ku a pîs e, a neqenc e. Di wê vê nefsê ji van tişta hez dike, ji paşgotinê û ji xîbetê û ji îftirayê hez dike. Ji bûna viya gere meriv go nede vê nefsê, go bide qelbê xwe. Qelbê meriv jî tiştê xweş qenc ji meriv ra dibêje. Ji civatê de ji însanan re meriv tiştê xweş bêje xêr e, ji dinyayê re jî xêr e. Ji axireta me re jî xêr. Mamoste em êdî hêdî bikevine mijara ser xîbetê we. Bi rastî we qala wî jî kir. Ez dixwazim bibêjim him em kanê xîbet çi ye em baş wî bizanin ya duduya jî ev xîbet zirareke çawa de him kesayeta mirov yanî karaktera mirov hem jî manewiyata mirov. Belê. Yanî pirsa me yew be. Ez belê xîbet qeskî berî me got mirovekî kesekî bi Pişt kesekî de cîkî ku ne li wê der hazir nîne bi awakî ku jê hez neke xeber bide, axaftin bike. Yanî em bêjin mesela birakî min, hevalekî min li vir ra nîne, wela ez dibêjim yekî awa ye, yekî ne baş e, yekî xerab e. Yan jî tişkî bêjim ku xweşa wî naçe. Mesela bêjim belkî qot be jî, ez bêjim wela qot e, birê de xweş naçe. Ku xweşa wî neçe ev ya xîbet e. Îca ku bi rastî xeber nede kesî ku pişt yekî de rastî xeber nede îca xîbet û îftira tevî. Buxdan. Buxdan. Her du bi hev re çêdibe. Wê çaxê îca guneyê wî zêdetir çêdibe. Îca çima xîbet Xwedê Teala qedexe kiriye? Çima me jê dûr xistiye? Gotiye ji xwe jê dûr bikin, xîbetê nekin. Lewra heyata şexsiyeta însan a şexsî ku ji her kesî re heyateke manewî heye. Herê em tevê vê dinyê de bi hev re ne, lê belê ji her yekî, ji her însanekî re alemeka, dinyeka xas û xisûsî heye. Vê alema hanê jî carna ronî dibe, carna tarî dibe. Bi tiştê xweş ronî dibe, bi tiştê ne baş tarî dibe. Bi îmanê ronî dibe, bi kufrê tarî dibe. Bi îmanê bilind dibe, bi kufrê û bi tiştê ne baş, bi tiştê ne qenc dadikeve. Dadikeve. Ji bûna viya wexta ku meriv tiştê ne qenc, ne baş bêje, biaxive yan tiştê fiilê ne baş, tevgerê ne baş bike, wê çaxê heyata alema me dikeve, pîs dibe, ne qenc dibe. Çawa ku însan wexta ku cilê qirêj li xwe ke, ji derva xweş xwanê nake, ew jî xweşa wî naçe, ê dinê jî xweşa wî naçin. Yan jî însanekî ku qirêj be, Wicûda wî, bedena wî qirêjî be, ew jî nexweşxaneyê dike, ji wî re jî xweşa wî jî naçe. Mile jî lê dûr dikeve. Mile jî jê dûr dikeve. Eynî wisa ez benî însan wexta ku tiştê xweş bike, merteba wî mezin dibe, bilind dibe, heyata wî xweş dibe, ronî dibe. Îca tiştê xerab bike, weka xîbet û paşgotinê û tiştê dinê, wê çaxê jî heyata wî, karaktera wî dikeve ez benî. Nexweş dibe, wê çaxê Li gorî li ber însanê qenc, li ber însanê ehlê heqîqetê ew jî dikeve. Tişkî rezîl e viya, rezalet e. Ji bona viya Xwedê Teala nehiya wî kiriye, qedexe kiriye, gotiye xîbetê nekin, gotiye paşgotinê nekin, xwe ji van tişta dûr bikin, tiştê xweş bikin. Çi ye? Ji hev re tiştê xweş bêjin. Ev ya sedeqe ye. Yanî mesela em herin bêjin ji yekî re tişkekî axaftina xweşik bikin, sohbetka xweşik bikin, weka ku înşallah Xwedê ji me qebûl bike. Vê sohbeta me, vê axaftina me tiştî wisa ku meriv pê xweş dibe, heyata meriv re jî, dinyaya meriv re jî û axireta meriv jî feyda wî heye. Mamosta ji xwe civatê de ku pesnê yekî didin mesela yek camêrekî min qet nebîstiye mesela yekî ku derew dike pesnê wî dane. Belê. Rexne dikin. Belê. Yekî ku xeybetê dike pesnê wî dane wî rexne dikin. Yeke ça dibe wele camêrê wisa yanî gotina wî ser zimanê wî her tiştê wî rast e pesnê yê wisa dibêje. Belê. Yanî piş mirovtan naaxife pesnê yê wisa dide. Belê belê eynî wisa. Yanî ji bo pesindayîn jî tiştê erênî yê pesnê ne. Eynî wisa. Tiştê neyînî jî yê rexneyî ne em wisa bêjin. Yanî nav civatê de jî ne dinya dinê bes Li vê dinyayê de jî em bibêjin cihê wî dine şûnê. Belê, belê. Tu li vir î. Û ku meriv malûm e, malûm ew e ez benî wexta ku însan muxatebê ewkê dibe mesela paşgotin û xîbetê dibe di dilê meriv nexweş dibe. Belê. Dilê meriv dişolî dibe. Yanî meriv jê hez nake. Belê. Û kêfa meriv jî diçe tedî. Îja li axretê jî Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekî de gotiye fasit Ê ku fesadiyê dike naçe cennetê. Yanî layiqê cennetê nîne. Çunkî cennet cîkî xweş e, ciyê xweş di wê de hene, tiştê xweş di wê de hene. Derî lê girtiye mamoste, deriyê cennetê. Belê, belê. Ê ew ê here ku der? Xwedê mihafize bike, here cehennemê. Xwedê me mihafize bike, temaşe me teveka mihafize. Mamoste em em ê werin ciyê parastina wî meriv xwe çawa biparêze. Beriya wî mamoste Seyda Belê em jin xîbetkirin haye û paşgotin haye haye me qala û hem manewiyata wî hem kesayeta wî jî kir. Pekî guhdarkirina van tiştekî çawa ye? Yani ew jî heman tişt e. Yekî ku xîbetê jî bike, paşgotin jî bike, ew gunahê wî heye. Wê ca qala wî kir. Yê ku guhdar bike ew çi ye yanî? Çawa dibe? Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser necatê dibe ya Resulullah dibe necat çi ye? Dibe necat Necat dibe xilasbûn. Xilasbûna dibe guh û çav Pêxember aleyhissalatu vesselam. Guh û çav û ziman e. Dibe xilasbûn ev e. Gava ku mero çavê xwe tiştekî xerab geran rov serî dewam kir ew dibî sebebê guneh. Gava ku yek li cem mirov xeybetê kir, fesadiyê kir, fisq û fesadiyê kir, pişt xeber da, Mirov guhê xwe daye mirov dibê wekî muşterekê wî gunehî. Eynî ew ê ku dibê û guhê xwe didê tu ferq navbêne gunehan de tune. Kitêb wisa dibêje. Yanî yek xeybetê kir li cem merov, xweşê merov jî çê, nefse mirov jî wî guhdarî dike. Ew ê ku guhdarî jî dike dibê wekî wê ku dibêje. Çimkî ew jî dibî sebebê belavbûna wî. Belê belê. Dibî sebebê Ew jî dibîse dibêje yekî dinê. Dibî sebebê belavbûna. Ew jî dibê wekî wî ji di guneha de. Sebebê guneh e dibî wekî wî. Mamoste ev civatê jî xirab dike. Ji bo tenduristiya civatê jî ştekî neyînî ne. Belê. Neyînî ye. Belê. Incerî Ehmedê Xanî rahimehullahu teala zikrê bi xêr dibê, Ehmedê Xanî dibê ziman tiştekî were ye wek tîrê ye, tîr, tîr. Belê. Tîr gava ji kevanê derket, îdî mirov ne hakimê wî ye. Belê. Heta ku di kevanê de bî, bi destê mirov bî, di nava Tirkiyê de bî, mirov hakimê wî ye. Belê. Tiştekî pir xweş e aslında. Mamosta te got tîr ser vî çîrokek heye bi destûriya we ez dixwazim wî çîrokî jî bêjim li ser hemhalbûnê. Belê. Yanî meriv xwe dixe dewsa yekê ev jî tiştekî girîng e ji bo civatê de ji bo merhemetê jî tiştekî gelek girîng e. Meriv xwe bixe dewsa yekî. Dibe rojek nêçîrvanek dertê nêçîrê diçe xezalekî dibîne û bi tîrkevan dertê tîre xwe lê dixe xezalê birîndar dike. Belkî hûn vî çîrokê jî zanin. Gava ku xezal birîndar dike, xezal direve, dibeze, baz dide direve. Ê pê dûr dikeve êdî nêçîrvan winda dibe, dertê ciyekî dî xûn laşê wî tê tîr lê ketiye. Rûdinê û kelekla wî ye bên hilde têna xwe dê kosîk li wir dertê. Hinek dibên kosî, hinek dibên kîso mamoste. Dertê yew dibê birayê Xezal dibê yê halê min van nêçîrvana çawa be ça rehetiyê nade min. Xezal xwe dinihêre, birîna xwe dinihêre, xwîna xwe dinihêre, tîrê dinihêre û kosiyê dinihêre. Paşê gotinekî gelek balkêş dibêje, dibê ez namirim tîra tê re, ez dimirim gotinê pey re. Gotinê pey re. Ev jî ji bo hemhalbûnê çîrokeke girîng. Kîsok jî bûye hevalê min ha. Belê belê belê. Kîsok jî bûye hevalê min ya xwe dike hevalê min. Pey rehetiya xwe ya divê ev nêçîrvan nahelin û ez rehetî herim werim û ya dinê jî û jiyana wî dest diçe. Yanî tîr qasî gotina wî canê wî aciz nekiriye. Belê zêdetir wî dêşiye. Belê belê. Yani ew tîr qasê wî gotina wî neşand. Belê hinek cara ez gulam gotina bi şekil hinek cara axaftina însan ji sîlah zêdetir nerxe dide însan. Mamoste bandora wî gelek e. Belê. Ez vî zanim heqet dibê her gotin heye dibê xençerê giran. Belê. Belê. Müsaade te be şiirê wî bixwînim. Şiirê wî bixwînim. Kerem kin, kerem kin. Dibê cirahetu sinani lehel tiyamu we la yeltamu ma cerahel lisanu. Berê belkî bi hezar sal hatiye gotin. Belkî bi 2000 sal hatiye gotin. Şiirekî pir meşhûr e. Tamam kitêbên nehwê de di medreseyê de tê xwendin. Dibe ew birîna ziman ew birîna estağfurullah cirahetu sinan birîna gotinan birîna birîna xençeran belê jê re başbûn heye. Belê. Birîna xençeran, birîna şûrê jê re başbûn heye. Lakin wela yeltamu ma cerahel lisan. Ew birîna ziman jê re tu car başbûn tune ye. Qelbê merov de nuqteyekî xirabî illeh dêle yani ew ê ku mirov jê xeber daye ha. Hîne belê. Ew Sed sal derbas be wî kelîmê nexweş ji bîr nake. Na wele mirov ji bîr nake. Ema xencer tê ew kirin. Birîneyî radibe. Belê belê rast e. Mirov derman dike. Wek azarê yani. Belê belê. Ji xwe mamoste têne xwe binê têkilî bi piranî bi ziman de xirab dibe. Belê. Yani û qelb jî bi ziman xirab dibe. Belê. Yani gava ku meriv tiştekî difikire yani Xwedayê Teala gotiye tişta ku neyînî bifikirin gunahê wî tune lê belê Ew kete fiîliyatê yanî guneh wî tune gotin naxwaze tiştekî wisa. Lê kete fiîliyatê ew dî guneh. Qencî jî tu bifikirî jî xêra wî heye. Belê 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 belê. Belê yanî tu bifikirî jî xêra wî heye. Lê belê ser tiştê nebaş were yanî dibê heya destê te tê nefikire. Lê belê gava yani tiştekî ne baş e fikirandin. Lê tu fikirî jî neke. Yani her tişt ziman de xirab dibe. Belê eyn wisa ye. Belê. Mamosta îja min ji ser zanê. Belê. Zan tiştekî çawa ye? Belê hevalê min niha heşerden em niha qasidekî bêjin paşê em ê wane li ser mijara zanê. İnşallah. Kerem kin. Kerem kin. Ey dermanê dil û cana çavê pavan pêkahî va Navê Ehmed Mustafa Ey dermanê dil û cana Ey dermanê dil û cana çavê vî wek wekahî va Navê wê Ehmed Mustafa Ey dermanê dil û cana Dermanê dila Derman, dermanê dila Derman, dermanê dila. Hasrete dönüşü ketim nava çoluçuya Canımın şu tera kurbanı dermanı dilo cana Ey dermanı dilo cana Çabibi vak ve kahiba Nabibi Ahmed Mustafa Ey dermanı dilo cana Dermanı dilan Ey dermanı dilo cana Çabibi vak ve kahiba Nabibi Ahmed Mustafa Ey dermanı dilo cana Dermanı dilan Derman Dermanı dilan Derman Dermanı dilan Ketim çölüşü eşkattı Çaremin mayelleri yattı Alem çebuşum nurattı Ey derman dil ucana Ey derman dil ucana Çabibi bak ve kaniba Nabibi Ahmed Mustafa Ey derman dil ucana Derman edilen Ey derman dil ucana. Safayê dermanê dilo cana dermanê dila Derman dermanê dila Derman dermanê dila. Ketim çolê ketim çolê ji eşqa Resûlê Xwedê Medet bike tu jî me re ey dermanê dil û cana Ey dermanê dil û cana çavê wê pak weka hîva Navê wê Ehmed Mustafa ey dermanê dil û cana Dermanê dil e Ey dermanê dil û cana çavê wê pak weka hîva Navê wê Ehmed Mustafa ey dermanê dil û cana Dermanê dil e Derman dermanê dil e Derman dermanê dil e. Birîndarim birîndarim ji derdê te birîndarim Şev û roj ez ah û zarim Ey dermanê dil û cana Ey dermanê dil û cana Çavê wî pak veka hîva Navê wê Ehmed Mustafa Ey dermanê dil û cana Dermanê dil e Ey dermanê dil û cana Çavê wê pak veka hîva Navê wê Ehmed Mustafa Ey dermanê dil û cana Dermanê dil e Derman dermanê dil e Derman dermanê dil e. Saeta we xweş. Gelek spas dikim her bijîn. Mamoste mijara me niha ser zenê ye. Zan. Bi rast yanî rastî û zan navbera wan de ferqekî çawa heye û yek jî meriv berpirsiyar e û zana ku meriv bifikire jî. Belê. Ez benî zan manawî dijraberê yeqîn e. Yanî tiştekî ku meriv qet'î bizanbe em jê re dibêjin yeqîn. Belê. Cana teqez. Kesin. Yeqîna te hebe yanî tam bizanbî. Dijraberê wî zen e. Yanî tişkî ku meriv tam nizanbe, yeqîna meriv tune be ji wî re zen jê re dibêjin. Pirê cara jî qenaetê me zen in. Belê. Yanî yeqîn hinek tişta de çê dibin, pirê tişta de çê nabin. Îca Xwedê Teala viya zane û di Qur'ana xwe de ji me re ferman kiriye, gotiye, Wectenibû kesîran mîna zen. Ji pirê zennê xwe dûr bidin. Belê dûr kevin. Dûr. Zennê dûr kevin. Çima pirê zennê însan hinek tişta zane li ser wî diaxive. Li ser wî qenaet çê dike. Belê. Em bêjim ez yekî dibînim bi rê de diçe bi zû dimeşe. Belê. Ez jê re dibêjim wela viya diçe filan derê. Belê. Ez nizanim lê berê wisa qenaetkî çê de. Em ji vîya jê re dibên zen. Îca zenna baş heye û zenna ne baş e. Husnû zen heye ev ya baş e. Sû'u zen heye ya jî a ne baş e. Îca Xwedê Teala gotiye ji a ne baş xwe pirê ji a ne baş xwe dûr bidin. Pêxemberê me jî gotiye husnû zen bikin. Yanî zenna baş bikin. Yanî we tişkî dî, we hevalê xwe dî, we birayê xwe dî, birayê misliman dî, we tişkî dî seh kir bi aliyê xweş bifikirin. Erînî. Aliyê erînî. Aliyê erînî bifikirin ev ya husnû zen e xêra wî gelek heye. Sû'u zen jî heta ku dernekeve derva ji zimanê meriv dernekeve ew guneyî wî tune lê belê îja tesîra wî ne baş di hundirê însan de çêdibe. Fikran fikrandina wî jî meriv Fikrandina wî erê ne gune ye. Belê ne gune lê belê meriv xirab dike Musa bêje. Hundirê însan meriv xirab dike. Belê. Îja ku meriv bêje Wê çax carna dibe paşgotin, carna dibe xîbet, carna dibe îftîra. Wê çaxê îca guneyî wî çêdibin. Xwedê Teala muhafize bike. Husnu zen yanî zenna baş a qenc ev ya. Dilê te jî xweş dike, dilê te jî kêf xweş dike, hevalê te jî, birayê te jî kêfa wî tê cî. Mesela ez bêjim wele bira tu yekî însanekî qencî baş î. Belkî tu wisa nîn bî jî lê ez bêjim tu baş î hinek cara mezinê me gotine tu ji yekî re 40 cara bêjî baş î. Baş dibe. Baş dibe. Mamoste dibe motîvasyonek. Belê. Yani ji bo başî dibe motîvasyonek. Belê belê ji wî re wisa ew qenaet çêdibe dê wela ez baş im. Ji xwe re jî kare bêje însan yani hinek hene psîkolog dibêjin ji xwe re jî bêjin tiştê wisa. Herin ber eyniyê ji xwe re bêjin wela ez baş im ez karim awa bikim ew qenaet ji însan re çêdibe. Îca ku tu bêjî wela tu nikarî tu ne baş î tu pîs î ne qenc î wê çaxê ber nebaşiyê de meriv diçe. Yani motîvasyon însan jî dikeve. Îca ku tu ji yekî re bêjî wela tu yekî însanî baş î qenc î filan kes baş e Filan kes tiştê qenc dike. Wila herê tişkî awa ne baş xwanê dike kiriye lê belê belkî sebebkî wî hebe. Em li wî sebebî birênin wî efû bikin. Wî xetayê wî setir bikin, biveşêrin. Wê çaxê heyata însan jî xweş dibe, civatî jî xweş dibe, civata însan jî xweş dibe. Û di axiretê jî ji xwe xêra wî gelek zêde. Gelek zêde. Belê. Mamoste Seyîd Aymen, mamoste îja qala husnî zan û sûî zan kir. Civatê de çima herî zêde sûî zan berbelav e? Herî zêde serî li wî dixin. Mixabin em ê tiştê neyînî xeber din û paşê dawiya bernameyê de jî em ê parastinê li ser parastinê biaxivin. Pêşî pirsa me bila ev be mamoste. Sûî zan eynî mîna xîbetê şîrîn e. Me'el esef. Ha min ê jî got têkiliya wî paşgotin û ya xîbetê çi ye? Min ê behsa wî jî bike mamoste. Vê ayet kerîme de çand seyda got Xweda Eze we Celle gava ku behsa van tişta kir ewil behsa zannê dike. Piştî tecessûs piştî wî dibê gaybet. Belê. Çima ewil Xweda Eze we Celle alim dibêjin di Quranê de ewil behsa zannê kiriye? Lewra tefekkur ji mirov re çêdibî ewil berî xîbetê. Ew fikrê ji merov re çêdibî berî ku hê mirov xîbet nekiriye, hê ku mirov nemîme nekiriye, tecessûsê nekiriye. Ewil zan kî ji mirov re çêdibe. Belê. Ew zan ya bi xerabî yan jî ne bi xerabî. Gava kete mejiyê mirov, kete aqilê mirov rûnişt, piştî wî îdî ya mirov zimanê xwe ew tîrî dî ji devê mirov derdikevî. Kekê Abdullah. Gava ku ew zan kete mejiyê merov, kete Nav laşê mirov, nav laşê merov. Îdî yan alê xiraviyê de te yan alê xiraviyê yan jî bi alê qenciyê ve te de te. Ji lewma Xweda jî Ezze we Celle gava ku behsa van her sê tişta kiriye di ayetê kerîme de ewil zannê aniye, piştî tecessûsê aniye, piştî wî jî xeybetê aniye. Gava kete laşê merov, cî ji xwe re girt, înca êdî mirov bi wî tiştê ku kete laşê mirov, di qelbê mirov de, di mejiyê mirov de, înca wî derdixe derve. Ê malûm e nefs jî xweşê wî diçe. Nefs şîrîn e. Bir kitêb jî dibêje, dibêje heta hedîsekî pêxember aleyhissalatu vesselam heye. Yani dibê tiştê dinyayî, tiştê şeytanî, tiştê weswesa, tiştê xirabî şîrîn in yani. Dunya gerçi lezzetlî ne, heqîqeten wisa yani. Çimkî dewamlî nefs wî dikişîne. Dewamlî nefs wî dikişîne. Tiştê qenc jî tehl in. Ji nefsê re te'le. Ji nefsê re te'le tabî. Ne ji heqîqetê, ne ji wijdanê re. Ji qelb û wijdan re xweş e, şêrîn e. Tabî. Ji nefsê re te'le. Nefs jî dedîqodiyê de, pişt avêtê de, zannê de, sûê zannê dikevî dewrê. Yani wî ew kî wî qewetî ji meriv distîne, gava wî qewetî ji meriv stan dikevî dewrê, ji qelbê re tu were paş, tu were îşê me heye ana. Wî dî mirov ji xwe re dikevî nav wan guna û heyanî mirov saetek xeber de xeber de piştî aqilê mirov tê kuro me me çi kir kuro wele me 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 pir me guna kir. Piştî aqilê mirov tê ser mirov. Aqlê selîm gava ku hate serê mirov. Mirov poşman dibî tabî. Baş e poşman nû jî baş e yanî. Yani nefs devamlî bi alê xirabiyê ve ya mirov. Mamoste em dikarin bibêjin şerê mirovê herî mezin ji nefsa meriv re. Erê wele. Yani şerê herî mezin yani meriv gava ku bû heya bimre û ev şera naqade. Naqed. Dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîskî de dibê ku te ji yekî re Te zan kir ku tu bi nebaşî xeber bidî ji nefsa xwe xeber de. Wala dibê îbhes an nefsik. Hewa dibê ji nefsa xwe xeber de besî te yê dibê. Ew xetayên qusurê te zêde. Ew qusurê te û te dê mezin dibên şûjin çavê xwe de nabîne, derzî çavê hevalê xwe de dibîne. Ew besî te yanî xetayê mirov mirov xwe dizanî ku mirov çî guneh kiriye. Mirov xwe dizanî ku xetayê mirov çî ne. Behsa wî bike ew besî te ye. Ji xwe re behs dikin. Mamosta gava ku meriv yanî ev niyeta xirab, zena xirab, meriv ku dêna xwe bidê li derbarê yekî de ez xirab difikirim, zenekî min ê xirab heye. Ji bo ez xwe vî biparêzim ez çi bikim? Belê. Yanî ez tevgerekî min çawa be û yan jî çi bifikirim ji bo ez xirabiyê nefikirim, zeneke xirab negihêje nav dilê min. Belê. Di Quranê Kerîm de jî dibêje û di Hedîsê Şerîf de jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gelek ciyan de dibêje aleyhîsselatu wesselam meriv heta merov yekî naz nekir bi yeqînî mirov xirabî jê xeber nede. Mîftah ev. Merov heta bi yeqînî yekî naz nekir merov gereke eslan û eslan sûîzan pê neke ji xwe. Ne heqê merov e. Heku mirov wî nas kir. Zarar da milet, zarar da cemiyetê, zarar da insana, di ticareta xwe de, di ehlaqê xwe de, di kizbê xwe de, di xîbeta xwe de ew di Îmam Newî rehmetullahî aleyh Riyadussalihîn de heye heft heb tiştan wisa dike dibê tu dikarî wî ji insana re bêjî ku xelqê nexapîne carî. Belê. Piştî ku te wî nas kir. Ama tu wî nas nekir xwe jê dûr bike. Ne ji xirabiyê wî ne ji xwe jê dûr bike. Belê. Merov af affedersiniz dibêjin yani heşeş huzurê hinek insan hanin heşeş huzurê dibêjin ya. Paş diyê jî heşeş gotiya. Heşeş gotiya. Yani dûrê te be jî. Erê dûrê te be jî. Dibê merov yek dibîne wisa şekl meklê wî nexweş e wisa ak mok falan. Merov dibê ev çi ye mesela. Pênc deqeyê difetikirî ku dikeve camiyê, sonra nimêja xwe dike, ji te belkî daha dehaltir, daha xweşiktir, daha teqwal ye. Heta ku mirov insana nas neke, bi şekl û şemala jî gerek e mirov ne ew neke yanî. Belê. Zanna, Zan, zan, zanê xerab aslan. Ne. Belê. Nîza Hazreti Ömer zaten Seyda çêtir zanê mamoste dibê yek derbas bûye camiyê de serê xwe dihejande Xwedê giravê yanî wisa dibêjin. Xweşê wî çûye yekî hevalekî Hazreti Ömer xweşê wî çûye derbas bûye di ber wan de dibê filan kes çiqa baş e. Jê re Hazreti Ömer dibê tu ji ku derê zanî? Belê. De dê gava dîl camiyê serê xwe dihejande pir her ez ji bo wî ev ê dibê nexêr dibê yek gava ku merov hevaltî nekir û ticaretê nekir û yek jî cîrantî nekir, başbûna wî xirabûna wî ne belî ye. Mirov nizane. Başbûn û xirabûn yanî ku mirov zan bike ji yekî bi başbûn û bi xirabûnê wî yan te merov pê re here rê rêyekî dûr yan ticaret yan jî cîran cînartî dibê. Hezretê Umer. Eva heta qiyametê ev her sê kelîme heta qiyametê ji insane re wek ew kin. Wek zêr in. Wek kelîmê zêr in yanî. Mala te wa mamosta bi rastî jî em şîretê we gelek girîng in û ez jî gelek feyde lê dibînim. Însan bi kêmasiyê xwe bi xeletiyê xwe însan e ya rast ew e ku meriv bizanibe û dev jê berde lê vegerin. Mamoste qala zanê kir mamoste zanda derew jî heye. Belê. Yani tiştê ku nebûyî. Meriv zen dike wî da derew jî heye. Ez him dixwazim behsa têkiliya zan û derewê bikim him jî girîngiya derewê ji bo civatê. Yanî çima sa muhîm e derew? Kerem. Belê ez benî derew û zan tê de hinekî te derew tê de heye. Carna meriv hisa meriv tê de çêdibe carna çênabe. Yanî carna meriv bê hemd Zan dike tê de derew heye. Çima lewra weka ku Seyda got meriv yekî dibîne wî nas nake û tişkî hereketekî wî dibîne, tevgerekî wî dibîne û meriv li ser wê tevgerê tenê qenaetkî çêdike, zan çêdibe. Belkî ew şexis tişkî dinê niyeteka dinê dilê wî de hebû. Yan jî meqseda wî tişkî dinê bû. Yan jî meriv tişkî dinê ku tişkî meriv nizame di wê de heye meriv nedîtiye. Wê çaxê meriv serê zêde bike, ser wê tevgerê zêde bike, ew çax derew jî dikeve vê zennê. Ev jî ne baş e. Îca derew ez benî divê Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem la yectemi'u el kizbu ve sidqu fî mu'min. Yanî derew û rastî sidq di qelbê mu'min de nacivin. Nakin. Çima lewra dûrî hev in. Dijbarê hev in. Çima derew ez benî weka ku îftîra bavêje rehmeta Xwedê. Belê. Yanî Xwedê Teala însan çêkiriye. Xwedê Teala vê alemê çêkiriye, xelq kiriye û tişta xweşik çêkiriye û însanê ku derewa dike li heqîqetê dirêne, li dinyayê dirêne, li hereketekî tevgerekî dirêne, rastî nabêje li gorî xwe weka ku eviya ne baş e, tişkî dinê dibêje weka ku eviya jêde ji wî jêdetir çêtir baş e. Ji bona viya weka ku îftîra dike li rehmeta Xwedê, ji sen'eta Xwedê. Ji bona viya. Derew gunekî gelek mezin e. Û elametê nîfaqê ye jî, elamekê dirûtiyê jî. Yanî însanekî ku derewa bike weka ku sifetekî, exlaqekî munafiqî, munafiqa bîne ser xwe. Û pêxemberê me di heyata xwe de carekî derewa nekiriye, vira nekiriye. Û ji derewa weka ku çawa em bêjin şerq û xerb çawa dûr in ji hev. Derew û sidq jî rastî û derew jî ewqas ji hev dûr in. Yanî heman kesî de hem derew hem rastbûn cîh nagre mamoste. Cîh nagre. Lê belê ez benî em axir zemanê de dicivin. Mixabin. Axir zeman zemanekî wisa ye ku tiştê ji hev dûr gihîştine hev. Belê meriv nizane çi rast e çi derew e mamoste ew jî ketiye nav hev. Belê belê eynî em bêjin weka ku em herin cîkî dikanekî em tişkî bistînin ser dezgê wan tiştê xweş jî Û ne ê ne xweş jî li kêleka hev difiroşin. Derew û rastî jî belê ser medyayê di di seyfa me de mesela em bêjin derbas dibe derew jî heye rastî jî heye. Wisa wisa ketiye nava hev gere meriv gelek muqate. Meriv zêdetir xwe biparêze mamoste. Belê eynî wisa ez wila. Yanî tişkî wisa ku meriv her tiştî tehqîq bike, bipirse ka viya kî gotiye. Em bêjin yekî fasiq, yekî ku gunehkar be viya gotbe. Be ji bo fitneyê jî tiştek gotbe. Belê, ji bo wisa pirê cara wisa ye. Ana çendekî berê li ser înternetê min behsekî xwende, araştirmakî kirine got divê li ser medyayê 50% xeber derew in. Nîvê xeberê ku em seyr dikin, sehet dikin, godarî dikin derew in. Em nizanin kîjan derew e kîjan rast e. Ji bo ew gere miqate bin. Serê Civak jî manîpule dibe mamoste. Pir pir gelek manîpule dibe. Ji xwe hinek hene ji bo viya dişxulin ez ez be. Mixabin. Yanî daîm li ser viya dişxulin. Xeberê ne rast, derew çêdikin û bela dikin. Ew derew jî heyata însan weka pîs dike, qirêj jî dike û qaskî berê me got çawa ku paşgotin û xîbet ne layiqê cennetê ne, derew jî ne layiqê cennetê ye. Derew jî layiqê cehennemê ye. Çi layiqê cennetê? Tiştê xweş. Tiştê xweş. Sidq û rastî. Xweşgotin, gotinê xweş layiqê cennetê ne. Divê pêxemberê me re gotine Ya Resulallah aleyhissalatu vesselam gotine mümin, insanê bawermend diziyê dike divê erê. Er dike. Zinayê dike divê belê. Dike. Filan tiştî dike dike. Vira dike divê na. Çima îman û derew cih hev derew nagihîjin hev. Ji bila xwe gere meriv pir xwe jê dûr bike. Gel. Wey mala we ava mamoste bi rastî gelek xweş dibêjin. Mamoste Heskî em navbera muzîkê bidin paşê pirsa dinê bibêjin. Çê dibe? Dibe estağfurullah. Kerem kir. Kerem kir. Derdê min derdê giran e, dibare têna baran e. Derdê min derdê giran e, dibare têna baran e. Eşqa min eşqa dilan e, ez aşiqê pêxember im. Eşqa min eşqa dilan e, ez aşiqê pêxember im. Ez dixwazim, ez dixwazim ji eşqa Resûl qedra nasim. Ez dixwazim, ez dixwazim ji eşqa Resûl qedra nasim. Car bi derdim, car bi nazim, ez aşiqê Muhammedim. Car bi derdim, car bi nazim, ez aşiqê Muhammedim. Xuda daye ji wî re Quran Qurban e ji wî re ruhê can Ez aşiqê pêxember im Qurban e ji wî re ruhê can Ez aşiqê pêxember im Ez dixwazim ez dixwazim Ji eşqa Resûl qedra nasim Ez dixwazim ez dixwazim Ji eşqa Resûl qedra nasim Car bi derdim car bi nasim Ez aşiqê Muhammedim Car bi derdim car bi nasim Ez aşiqê Muhammedim. Ev delalen av delalam Derdê giran derdê dilan Ev delalen av delalan Derdê giran derdê dilan Ew Resûlê însu cinan Ez aşiqê pêxember im Ew Resûlê însu cinan Ez aşiqê pêxember im Ez dixwazim ez dixwazim Ji eşqa Resûl qedra nasim Ez dixwazim ez dixwazim Ji eşqa Resûl qedra nasim Car bi derdim car bi nazim Ez aşiqê Muhammedim Car bi derdim car bi nazim Ez aşiqê Muhammedim. Saet xweş. Saet xweş. Eyvallah. Xwezî heta hêwarê welê bida. Wallah. Mamoste, derew ji bo hem kesayeta mirov hem ji bo manewiyata meriv tesîrekî çawa li ser mirov çê dike û yek jî dibe sedemê tiştên çi? Yani em zanin dibe sedemê tiştên nebaş, her cira dibe encamên gelek xirab jî dertêne holê. Kerem kî. Estağfurullah. Derew pê Pêxember aleyhissalatu vesselam wexta ku wesfê minafiqan bida Minafiq kî ne tedî malûm dihatin li mêj dikirin cem pêxember pişt pêxember aleyhissalatu vesselam. Ê Müslümana wan nas nedikir. Belê. Meriv ça nas dike ku minafiq e? Dibe sê heb elametê minafiqan heye. Yek ji wan jî derew e. Derew dibêje derew. Gava soz bidin nayne cî, gava mijûl dibin derew xeber didin û gava ku emanet emanetê yek emanetekî bide wan û xêra xiyanetê dikin. Eva derew yek ji wan elametê minafiqa ye. Heşeş huzûr. Heşeş gotiya. Heşeş gotiya dibê yek gava ku hedîsê Pêxember aleyhisselam yek derew kir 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 li arşê kezab tên nivîsandin. Xwedê muhafize. Xwedê muhafize. Eynî were. Pêxemberê me dibêje sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê yek gava derew kir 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 dewam kir li ser derewa Çiqa bile li mêj bike, çiqa rojî bigire, çiqa zekat bide, çiqa sedeqeyê bide, çi çiqas fêlê xweş ku û xêr û hesenate bike gava derew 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 ji kezzabe tên nivîsandin, ji derewçiya yanî. Kezzab ew însanê ku zehf derew dikin. Ji wan tê nivîsandin. Lazim e ku mirov xwe jê dûr bike. Ji van tiştê ew. Yek jî Xweda Ezze we Celle ev ew ê ku wan dibêjin Ince gava yek li ber mirov derew xeber da tê mirov jê re bêjî çi. Ew jî heye. Ew jî heye. Ew jî heye. Ev ê Hey cure meriv xwe ber ker jî dike. Erê, erê, Tiştekî nabêje, erê, erê. Ew dibe dibe per yani mamosta berpirsyariya Belê. ew ê ku guhdar dike jî heye. Belê belê belê. Belê. Dibê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava ku fasiqekî Belê. ji we re xeberkî anî bi yeqîn bi yeqîn Belê. wî tehqîq bikin. Heyanî û yeqîn wî tehqîq nekin, bi serî ve neçin, li gor wî qerarkî nedin. Rast qebûl nekin. Ne qebûl nekin. Belê. Te dî medya seyda gava dî ser medyayê anî. Belê. 50% derew. Maalesef 50% gosa. Çima? Tehqîq nabî. Belê. Dikevine heq û hiqûqê însana ya irzê însana ew dikin. Te dî darbekî çêbû, dibêjin darbe jê re ew înqilabekî çêbû, îftira avêt hinek ser hineka û werhasê ser ew heta gêrî hat fitlin û filan. Ser çî bû? Ser derewî ku ew avêtine ser ew. Hinkî insan e. Hay jî gumanê ji tiştekî tune yekî derewî avêtiye serî, îftirayekî avêtiye serî. Dinya wî diçe mêrkî, psîkolojîkê wî xira dibî, huzûra wî radibî. Di yek derewekî dibî sebebê çî? Yek derewekî. Mamoste berê jî digotin, digot cihekî de ku derew hebe ew îşa, ew kara yan jî ew fiîla çi dibe bila be naçe serî. Xeberdanê xwe ji bîr neke, yek derewkî bû sebebê Hezretê Yûsuf ku heft sal mat hepsê de. Mixabin. Yek îftirayek derewî xeber da. Heft sal mat nava hepsê de. Derneket. Belkî daha zêdetir jî dibe. Seb kelîmekî dibe sebebê mirov hem dinyayê mirov hem axiretê mirov dibe. Ew însanê ku Bibêje wî îftirayî bavêje ser însana. Dibe ku dibe paşî hûn poşman bin. Ayetê paşî de Xweda ez wisa dibêje. Mîne paşî hûn dibê ku hûn xeberê wî fasiqî bikin, goyê xwe bidinê bi yeqîn hûn wî serî tehqîq nekin û li gor wî hûn hal û hereket bikin, paşî dibe ku hûn poşman bin, poşmanbûn jî feyde nake. Divê ereb wisa dibêjin yani nehwê de kitabê nehwê dibê nedîme Zeyd welem yenfe'hu. Zeyd poşman bû û menfîet nedaye wî artıq. Ê me jî ev ev derewî jî wisa ye. Çunke gava cî ciyê xwe girt tehqîq bû yanî ew însan irzê wî namûse wî gava îftira hate avête serî bi derewî îdî heta rastkirine wî pir dirêj çêdibî zû yanî zû rast nabî. Çêkirin zor e ama xirabkirin bi kelîmeyekî dinya dewlet xirab dibin bi kelîmeyekî dewlet xilas dibin. Rast e wala mamoste. Saeta wa. Estağfurullah. Estağfurullah. Ez bên di aliyê Seyda di aliyê derewê de psîkolojiya însan jî qirê jî dibe. Min ê jî bigota mamoste. Yani deruniya mirov. Însanê ku derewa dike belka haya wî jê tune be lê belê hundirê wî dilê wî wek qirê jî dibe. Mamoste meriv zane ku deruniya wî jî xirab dibe. Belê diyar e yanî. Çavê rûyê însan jî wisa şeklê wî jî xirab dibe. Yani ê ku zêde derewa dikin ê ku di hedîsê de gotiye kutibe indallahi kezzaben yani ê ku di ba Xwedê kezab tê nivîsandin ew jî rûyê wî jî îndî reş dibe. Çima ku derew qelb reş dike Ev reşbûn riyê însan jî reş dike. Psîkolojiya însan jî xera dike. Çawa ku însan mexlûqekî hêja ye, qalîte tê de heye, ev qalîte hanê bi derewê dikeve ezbenî. Mamoste em ê niha belê me gelek em tiştê neyînî axivîn zemanê me jî hinekî kêm maye. Bi rastî ev sohbet min dixwest pênc şeş saete jî dewam bike. Em hinek jî meriv çawa xwe vê biparêze. Van yanî ev xirabiyê bi ziman. Dibe însan çi bikin? Yek ew ya duduya jî bînerekî me peyam şandiye gotiye û zemanê ber tirkî nivîsî ez kurdiyayî dibêjim zemanê berê îftira avîtina min gelek zora min çûbû. Û bareke gelek giran e jî ez çawa bikim xwe vî êşê xilas bikim û idî û bîr bikim û îftira ku avîtine li wî mamoste. Yani bi rastî jî bareke gelek giran e. Em pêşiyê ser wî paşê Ser parastina ku meriv xwe ziman çawa biparêze kirin. Belê. Xwedê alîkarî wî be gelek barekî giran e. Lê belê gere meriv bizanbe ku îftîra tişkî ne rast e, derew e. Meriv nikare xwe biparêze. Yanî însan e tu nikarî devê wan bigirî nehêlî xeber din. Meriv nikare tişkî wisa bike. Lê wexta ku tişkî wisa hat serê meriv, meriv tewekul bike. Îtîmada xwe pişta xwe bide Xwedê Teala. Wê çax Xwedê Teala ji xwe têrî me ye. Divê kefa bîllahî wekîla. Wekîlê me Xwedê Teala ye û besî me ye têrî me ye jî. Û meriv bizanibe ku ev îftîra jî ne rast e, tişkî wisa di meriv de tune be, meriv xwe aciz neke. Pê aciz nebe, pê neêşê. Viya jî ji xwe re daîm tekrar bike ji bo ku ew di meriv de çê bibe. Belê. Îca di aliyê ewkê de ez benî. Xwe parastin. Xwe parastinê de Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hedîsekî gelek xweşik gotiye. Gotiye min husnî îslamîl mer'î terkuhu ma la yanîhî. Însanê ku misilmaniya wî, îslama wî gelek xweş be, çawa ye? Tiştê ku eleqa wî, têkiliya wî tê de tune be, wan tişta terk bike. Yani tişkî ku têkiliya wî bi min re tune be, eleqa wî bi min re tune be, ez wan tişta terk bikim, Mislimantiya min gelek xweş dibe, hêja dibe. Wê çaxê em birênin ku tişkî xeberdankî, axaftinkî li ser medya, li ser televîzyonê ya kî yekî ji me re hate gote, têkiliya wî tiştî vê gotinê bi meriv re tune be, bêjin qusura min nerêne. Ez vî tiştê eleqa wî bi min re tune, ez naxwazim godarî bikim, naxwazim bikevim vê meseleyê, naxwazim viya bixweyînim, naxwazim viya godarî bikim. Ev ya mislimantiye meriv xweş dike, hêja dike, çêtir dike. Bi aliyê din jî ji ciyê xerab meriv xwe dûr bike ez benî. Belê. Yanî ciyê ku xîbet çêdibe, paşgotin çêdibe, îftira çêdibe, meriv ji van ciya xwe dûr bike. Mamoste yek jî meriv te anî ser meselekî gelek baş. Belê. Cîkî ku meriv bizanbe ew ê hemberê meriv yan ew ku mirov re têkildar dibe û xîbetê dike an jî û paşgotinê dike an em bêjin buxdanê dike an jî derewa dike. Dibe mirov çi bike? Yani em li wir dûr kevin bes ev e yan jî meriv hişyarîkî bide wî. Hişyarîkî çawa bide wî? Belê ku meriv karibe ji xwe ewlî hişyarî bide wî. Bêje birê min Xwedê ji te razî be tiştê awa neke viya ne baş e. Ewlî ji te re ne baş e. Yanî paşgotin û xîbet û îftîra ewlî zerar dide ê ku dibêje ê ku diaxive. Ji bo ney meriv wî hişyar bike, nesîhet bike lê bêje wisa neke viya ewilî ji te re zerar e, paşiyê ji aîle te re zerar e, ji dinya te û ji axirê te re zerar e. Meriv wî hişyar bike ev ya tiştê en baş, en gelek xweş e. Lê belê hinek cara jî însan meriv godarî nakin, nesîheta godarî nakin. Wê carê jî meriv nesîhet lê bike lê belê wexta ku dîsa wê tevgerê kir, wê fi'lê kir, Merê xwe jê dûr bike. Belê. Mala te ve mamoste Faysal. Seyda niha pirsek te re hatiye ez ê wî pirsê jî te bipirsim. Estağfurullah. Ne li ser vî mijara me ye. Gotiye û malê de em hemî rojî digirin yek rojî nagire. Yanî malekî te hemî rojî digirin. Belkî ez bim jî. Bes yek rojî nagire. Gotiye meriv jê re hertim bêje rojîxwir rojîxir wî wî rexne bike. Tiştekî baş e yan ne baş e? Ne baş e, ne baş e. Mamoste ev pirsa ji bo te hatiye. Rojiyê sinet nafîle siheta mirov pêk hebe te de sê mehiyan de ne. Yani ku merov bigire tiştekî xweş e roja duşem, roja pênşem. Pêxemberê me sinetê pêxember aleyhissalatu vesselam yek jî roja Divê 13, 14 û 15 mehê mesela wana sunetê pêxember in. Sê meh li pay hev ne sunet e. Tiştekî wisa pêxember nekiriye ji xwe. Inca rojiyê ferz jî belkî ser ferzê dibêje nizanim. Dibe ku ser ferzê bêjî. Ser ferzê em jî nizanim. Ser ferzê bêjî eger ku sihete wî mani'ê wî bî, sihete wî mani'ê wî bî yani doktorê ku ji heq û hiqûqê îslamê ji helalî û heramî fêm bikin bizanbin. Te dî hinek mirov çe doktora dibê mîdem dêşî dibê temam tu rojî negire. Çê nabî wa. Dibê goyêm dêşî, dibê tamam ez ê du heb damla bime te tu rojî negireyîdî. Mesela dibê wila çavêm dêşî ez ê îlac dime te tu rojî ne tişkî wer tine ye. Doktor ew ê ku tabîbê ku jê re gotibî, jê wî tabîbê ku hekîmê ku jê re gotibî rojî negire, lazim e ne bi hebikî jî heta hinek alim dibên gerek e di du veya sê heb hekîm eynî qerar kî de top bibin, cemî bibin, bibêjin ev însan ku rojî bigire zerar ji nefse wî re tê, ji siheta wî re tê. Gava ku ji xwe ew kê ku muzmîn em bijî yanî ew nexweşînê dewamlî bin tê kefaretê xwe bide yanî ew kê xwe bide gorî mezhebê me bellî ne zaten ew gorî henîfiya fitrekê me daha hintik tire du kulme ce ku bi zanebûne ku heram e û nagire jî nagire jî ji xwe gunê wî jê rê ye yek û lazim e gereke li derve jî nebî sebebê xelqê. Li derve gereke te dî mezin wisa dibêjin divê zemanê berê de zemanê merivê sed sal 50 sal berê de ew însanê ku xeyrî muslîm zimmî ji wan dibêjin memleketê me de gava rojî nedigirtin perde xwe çê ew dikirin ji bo nebîne ji bo kes wan nebîne nebûne sebebê fahîşiyetê û sebebê gunaha û sebebê ewkê. Îdî nabêna Xwedê eger in ji sihete wî tune bî, ne mumkîn bî yanî ji bedena xwe re hasiz bî, bila kefaretê xwe bide. Ama ku ji bedena xwe ne re hasiz bî, wala tu tiştek wekî rojiyê nabî. Yanî rojî salê carikî ye, ferzê wî û Pêxember aleyhissalatu vesselam, aleyhissalatu vesselam dibê dibê ew însanê ku rojî digire. Li cennetê bêhne miskê wan ayrî ye, ferqlî ye. Bêhne miskê ji wan tê ji devê wan ef bû. Tevî vê gere mirov rojî digire 10 12 saet mirov xwarina xwe bên ji devê mirov tê ew bê Diranên xwe naşo ji ber wê yekê. Ember dibê li cennetê. Bîne xweş. Li ba Xweda Ezze we Celle. Hingî bîne xweşiyê. Yek jî ew ê ku bi rojî bî gava ji îftarê re du sê deh 15 deqe ma pêxember radibû dua dikir aleyhissalatu vesselam. Tedê ew ê ku çûne umrê hecê dizanin gava nîzê deh 15 deqe dibîn dikirina adet. Ew kê me de jî bername me de jî çêdibin. Hene gava ku çêdikin du sê deqe dibînê divê kam duayekî bikin. A ew sinetê pêxember ha. Beriye rojê. Divê Xweda Ezze we Celle divê wan dua qebûl dike ha. Wan dua navbêne piştxwarinê, navbêne her du ezan û qametê de û li ber rojê ku hêje îftara xwe venekiriye li ba Xwedê pir îbadetekê mezin e. Xwezî înşallah Xwedê Teala ez. Ez bawer im bînerên me jî bersiva xwe girt mamoste. Em werin li ser mijara xwe dema me jî nekî kêm maye mamoste. Wekî ku em zanin ku meriv zaroka baş bigihîjîne van xirabiyê ziman dûr xe û demek şûnda civat jî rast dibe. Belê. Belê. Yani zarok û genc ev na em çawa bijin kolonê civatê ne mamoste. Îro em in yê sibê ew bin. Belê. Ji bo meriv ku nifşekî baş bigihêjîne van xirabiyê ziman dûr bixe. Mirov çi bike dê û bav bi piranî bi taybetî. Dê û bav di nava hindur de bi derewîn gere xeber nedin. Belê. Lewra em dibin eyne, dibin eyne ne wisa eynê zarokan in. Resmekî pir xweş heye, tesewurek heye, wisa ew kirine, bav bi rêva diçe destê xwe daye pişt xwe, lawê wî jî eynî wê heman tiştî dike. Eynî wisa ye. Rêçe bavê xwe de diçe. Rêçe bavê xwe de diçe, rêçe diyê xwe de diçe. Dê û bab di nava hindir de, di nava xanî de derewan bikin, ew bikin nekin ew ew tê zarê wan ji derewan bikin. Dê û bab li mêj nekin di nava xanî de ew bikin nekin zarê wan ji Zarokê wan. Ew çiqa bêjin ji newsa seyda. Feyde tesîr tune. Tesîr tune. Bêjin ji Mesela bêje buxdaniyê neke, bêje û fesadiyê neke, bêje bêbextiyê neke, bêje derewan neke, Eva gotinê de dimîne. Belê, belê, belê. Dibê ewna bi xwe jî vî tiştî neke. Tu tesîrê tune. Belê. Tu tesîrê. Dibin alim, bên pêxember aleyhissalatu vesselam an hem qederê saetek saet û gunê ve em xeber da. Belê. Hinek alim dibên bi xeberdana me saetkî belkî pêxember mehekî xeber nedaye. Bak tiştekê pir pir dîqet bikin ha. Sebeb girîng zahîr e. Ha? Ême yani heşeş huzûrê ji gotina. Heşeş gote ya. Kerem kir. Estağfirullah. Tiştê ku em dibêjin ku em heyanî pêxember aleyhissalatu vesselam tiştekê ku nekira bi xwe nedigo bikin ji xelqê re. Heya ku nekira ji xelqê re nedigo ûn jî bikin. Ji lew me tesîra mezinan jî salihan jî wisa ye. Mezin alim wisa nin. Dibên gava ku tişkî alim kî hebûye li cî kî dibê pasa gava ku behsa qeza dibûa digiriya. Nikaribû bigota wila li mêjên xwe qeza nekin filan bêvan. Yanî ji qezayê re neyêlin. Belê. Sebeb dibê li mêja şeveqê du neqil veya sê neqil sê neqil jê derbas bûye. Gava behta behsa qeza tesîr lê dima kuro ez bi xwe min wî nekiriye ji min derbas bûye. Ka ez ji însanê re bêjim li mêja xwe bikin qezaya xwe nehêlin ji bo yê qezayê tê çi tesîrê wî hebî. Ji lewma dê û bav jî ewladê xwe ku bixwazin li pey wan herin gereke riya Xwedê û pêxember bajon, direwî nekin, kizbê nekin, Dedê Xwedî dibêjin paştvan xeber nedin per hev. Maalesef di xaniyan de vegê îş hindik maye. Em zav nikarin tişta jî ew bikin. Bi telefona, bi telefona bi saetan êdî Neaxivin. Diaxivin. Mamoste zirar e ji ku me bi jî Ez dewam li vî dibêjim. Ez dibêm yani pir tiştekî ew êdî mijûl dibûn mijûl ev ê ku îşê wan tune bin exleba. Belê. Belê belê mixabin mixabin nekî zêde. Dê dê yani dê dê zaroka re gereke di vî awayî de gereke bibin ew yani. Bine mînak. Bine mînak. Mala we ava mamoste gelek spas. Mamoste em gotinê we dawî jî hildin û zemanê me jî qediya. Kerem kin em gotinê we dawî jî bikin. Bêjim yanî ser dê û bav me xeber da. Mamosteyê zaroka ê ewil dê. Dê û bav. Dê. Ewilî dê. Ewil dê paşî bav tê. Îca dê baş be qenc be zarok jî qenc in. Xwedê Teala zarokê me jî dê û bavê me jî qenca binivîsîne, me jî ji qenca binivîsîne û riya rast nîşanê me de û bike nesîbê em di riya rast de herin heta em bigihîjin cennetê. Înşallah gelek spas dikim Akademîsyen Doktor Abdulmelîk Yangin mamoste wan here bi mala we ava Xwedê ji we razî be. Gelek spas dikim ji ber hatina we jî ez gelek şanaz bûm her her bêjin ji we re. Seyda Faysal Yeşilyurt mamoste. Dest û dilê we sax be. Estağfurullah Xwedê ji te re. Gotina we sax be gelek spas dikim. Ez bawer im gelek bînerê me jî feydekî mezin dîtin. Dibe hinek nizanin ku tiştê fiîlê dikin ne guneh be jî ez bawer im înşallah ev jî wan daye eşkerekirinê îdeyê ku bizanbin çi dikin çi nakin mala we ava gelek spas dikim û stranbêj qesîdebêjê me Muhammed Ridvan Irga Dest û dilê te sax be tu her bêjî mala we ava stran muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Alîcan Koşe Sayim Erten gelek spas dikim ji we re dest û dilê we sax be hûn her bêjin. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatine dawiya bernama xwe sibê dîsa heman saetê de em ê li gel hev bin heya sibê bînin di nav xêr û xweşî bibînin di nav jiyaneke bi kurdî xatirê we dem baş. Gelê dost û hevala ehl û sem û selat in. Gelê dost û hevala ehl û sem û selat in. Dinyakî pir betal e kes namin lê heyat in. Dinyakî pir betal e kes namin lê heyat in. Ey ehlê vê zemanê mala me çû mîrat e. Ey ehlê vê zemanê mala me çû mîrat e. Dîn çû em pê nizanin îman bo çû nemat e. Dîn çû em pê nizanin îman bo çû nemat e. Dinya kî bi feyde ye lewra mirin te heye Dinya kî bi feyde ye lewra mirin te heye Îro sodora me ye kesek nabe xebatê Îro sodora me ye kesek nake xebatê Ey ehlê vê zemanê mala me çû mîratê Ey ehlê vê zemanê mala me çû mîratê Dîn çû em pê nizanin îman go çû nematê Dîn çû em pê nizanin îman go çû nematê Ey alimê alemdar kitab xwendin bar bibar Ey alimê alemdar kitab xwendin bar bibar Nişka kitabê wafar berda çemê.